دایکا درۆژên tevî tirsê lê ramûswanê her beyhêstê dengê ji nav korîdoran bilind bû bihêz û qêrîna zarîna bihêstê lê dilê di nav mêtirsiyê herikên ji rûyê dayîk rondikên evîndariyê za ji rehm û rehma bi eşqa hizê li dû dengên lêpêçî vezîna bi soj û singê tijî tizê tizê ramûsan dê za û zarokê bi hêsê parastinê wekî biriqandina di sefer derdor mîna tîyêjên rojê zî robîna nûrê ra gihandin nirxên aşîtîxwaz ê ronahiyê tijî hêviyên pîvanman mîna hîva ji dil û ya bi dilsozman dil nav mêtirsê lê ewlehîman li dû tevî rehmana bisozê robîn bi hêstên pîvan ker yên însanên bisozê bi pelên dengê mafê azadiya raman û peyvên bi zimana dayîka însanîzm dozê şad û bextewariya zarokên di şev û roj bi çîrokên hêvî xweş ên birobînê ji bo mav û mavdariya jînvedan ji bo ronahî bi geriyên zarokan bi hewlên aşîtîxwazî ên ji zayînê dişibin cîhana wekî malovaniya rengên keskê sore, zerê û spî û şînê her zarok divê li dû şev û rojan mîna şitlê çandî û nivisandî bijî bi tegîştinê tegîştin ne mabestê tinaz û holteholt û li çûkdayînê her qet mîne mabestê bêhurmetî ku temsîla dij nirx û mirovayîtiyê robîn dij siyaseta hewl û welaq û telahkirinê ew bendewarê huzura hemû cîhan gerdûn welat û însanetiyê robîn dîrêjên wekî jiyana di biriqe mîna jîr û jîndariya daxwaza ewlehiya her şev û rojê